Di destpêka şoreşa Sûriyê bi dehan dezgeh û rêxistinên civaka sivîl li seranserê Sûriyê hatin avakirin. Lê bi borîna demê ew rêxistin hatin pêşguhkirin û aliyên berpirs dê çareserkirina krîza Sûriyê de. Rêxistinên civaka sivîlê nekirin aliyek alîkar dê çareserkirina wê krîzê de. û ev bû sedem ku navenda civaka sivîl û demokratîk li Sûriyê projeya Platforma Sivîla Sûriyê pêşkêş bike. Armanca vê projeyê karibe dengê hemû penaberan hemû kesê Sûrî bigîne ew maseyê ku kê diyalog tê çêbin em ê çêkin laşekî çêkin ew laşa ne laşekî em bêjin rejîm heye û pozisyon heye em ne beşekî wê beşekî xwe û baskekî xwe siya çêkin na em alîkar bin ji çareseriyakê ji krîza Sûriyê bin bi şeklekî ney fermî yanî. Li gorî projeya Platforma Sivîla Sûriyê wê kurs li seranserê Sûriyê her wiha her çare dewletên ku penaberên Sûriyê li xwe digire an ku Tirkiye, Libnan, Urdun û Herêma Kurdistanê werin li darxistin ji bo li ser rewşa wan e rêxistinan rawestin. ام نها لهرێما کوردستانی حاضر بوونە ji bo got em peywendiyê girêdin bi hemû rêxistinên got amadebûna xwe ji beşdarkirina di platforma sivîla Sûrî de diyar kirin. Armanca me ji van korsan ew e got em bi hev re bigihin çareseriyekê ji rewşa Sûriyê re. Her wiha ji bo got em nerînên çîna berfireh ji milletê Sûriyê bigihînin xwediyên biryarê. Kursa ku li Herêma Kurdistanê hatî li darxistin li ser mîkanîzm û karê rêxistinên sivîl li Sûriyê rawesta. Her wiha astangiyên ku dikevin pêşiya karê wan e rêxistinan de. Vê derê em dixwazin dewra weke munezematê ve mujtema medenî û bêhtir xwedîzîkê millet bikin em bizanin û mustaqbelê Sûrî weke tu bêjî mustaqillîna bê ji munezematê mujtema medenî bê di wacibê xwe rabin heta bigine wa partiya çil îdara zatî bê çil yenekese bê em bikarin weke hemî dengekî û em bizanin mustaqbelê Sûrî çi jê re tê xwestin. Heta gijme bê em her du aliya dikaribin bigin hevdûwek em wesît bin teysîrê de orta her du آليات شيكن جبنا أجي أمزو بجن حلكي وك رخصنا صوز أم دبينن أف دورات جالك مهمن چمكي دبيش روجه ده همور والوج جوانا ربه وكف دورة أنا جا أم دستينن جالك مهم جبو مجوانا جيش بو بيش روجه يعني سوري دكريزا سوري ده أمي شرولي بليزن وك رخصتن مدني يعني ده هر گوتو بيجو جوینا گیج بوستاندنا بریارن گریدایی برافشا سوریه tenê aliyên siyasî têde amade dibin. Ji ber vê yekê divê korsa ku 20 rêxistinên civaka sivîl têde amade bûyîn. Li serê çawaniya ektîvkirina kar û rûla wan e rêxistinan hat rawestandin. Ji bo di pêşerojê de kar bi alîkar be bi standina herê biryarek girêdayî be bi pêşeroja Sûriyê ve. Bi sedema bêhêviyên miletê Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi tevger û rêveberên siyasî êdî civaka sivîl li hewildana avakirina laşekê sivîl dike. Belku bi alîkar dê çareserkirina krîza Sûriyê de. Helepçe Saedûn Ark, Hewlêr.